Birêz Îbrahîm dema te xweş be yanî kar û xebatên we yên ku we li nava bajar dest pê kiriye çi xebatin çi karê ku we dest pê kiriye ji me re rêz bik. Ehla sehla Brahîm Saado Daîra Efrînî Şaredariya Dêrikê kar û xebatê îsal me kiriye bi rastî proje xweş me derbas bûn ji xeynî meşariya me îstismarî projeyê me înara hebûn Nêzîka 40,000 dolar me li nav bajêr çêkir û me da xilê bajêr de. Em niha em ji wana xelas bûne. Projeyê me îstismarî jî hene. Serif sihiyê, avê, ew jî kehrebe jî car dî nav de heye. Cisrik cem heye em çê dikin. Ev jî dest me dest pê kirî em dişixulin. Serf sihî yek jê karibê serê 80% xelas bûye. Di meşrûa me înara hebûn serê 100% me xelas kirine. Cisir em tê dişixulin nisba wêna bûye serê 50%. Di projeyê me me hîn dest pê nekirine serf sihî û a avê evana mane xêla xîlalê van rojê han em wan dest wana pê bikin. Meşrûa me welîdata hebû. Çar welîdenimê ser bîra deynin nisba tenfîzê li wana dijîn. Serê 50% çêbûye. Ji xeyrî va projeyê me îstismarî projeyê me de hene ew beledî pê radibe. Anha me xanat em tê destî dikin xan û meamil em biryar em wajna bajêr derxînin têxin me meqa ji wan heyrandî mecaz kiriye. Yani îro sibe em ê dest pê bikin wek bêjê tescîlê wana û em ê ji wan eqamê wan bixesisînin. Me keşfê wan jî cihaz kirine ê serif sihî û ê riya haliye niha kamê di wana jî dişixulin. û ji xeyrî va projeyê me dijî riya muhelleq heye ji riya Bana Qesrê heta vê ser riya Zihêriyê bi dirêjbûna 4 kîlometre pabûna 20 metro ew jî mêşiremê dest pê bikin ji bo siyarê giran em xêr wan ji nav bajêr derxînin ji bo tade li riyê me û cadê me nav bajêr neyê. Belê. Mamoste Îbrahîm te qala riya eva navbûrî kir ji bona kê riyê yan jî ji bona kê barhilgirên mezin ji bona kê tade û qerbalik li nava bajar derkeve. We hîna kê dest pê nekiriye ne derengê gon îsal dest pê bikin yanî hûn ê bigihêjin got bi dawî bikin? Xwedê em hêvîn em pê kamil 10 kîlometrê ev van 4 kîlometra de em hatê em ê tê bişixul û inşallah wê cem ber misaad û nan em ê dest pê bikin û em ê vî karî pêk bîn inşallah berî serê salê. Belê ji bo van kar û xebatê we çiqas mêzanî ji wer hatiye veqetandin? Xwedê îsal 200 dolar hatibûn û me proje xwe 26 me hildayê nêzîka milyonekê me hildayê em hêvîn û nû me pêk bên rastî me îsal mîzaniya xwe baş hildayê nêzîka milyonekê me ê îsal 275 hezar ji ber hatibû ê 25. Belê 275 hezar dolar ji wer hatiye veqetandin ji bo va kar û xebatê we. Wekî din ji ser mesela xelkên bajêr bi xwe yani wan rexneyê li ser wan rexneyê wan we dest bi van kar û xebatê xwe kiriye li ser pêşniyarên wan ji ber ku divê dema dawiyê de li ser asta Bakur Sûriye êdî civînên ku dihatin darxistin hem endamên şaredariyê hem jî xelkê de hazir dibûn li gorî wê dest bi karê xwe dikirin. Li ba we jî sîstem bi vî rengî bû. Belê cem me jî wilo bû em komînata rûniştin çi mülahazeyê wan hebû çi wek dibêje meşariyê wan tiştekê dixwestin û hevdû û gor wêna em bernamecê xwe derdixînin sal bi sal. Belê di dawiyê de tê bixwaze tiştekî bêje di riya ekrana ronahî ji ber ku bi rastî dema me jî nema gotina dawî em ji te bibihîzin kerem bik. Gotina dawî alefsana li hera xêrka harek ne tenzîmê de bû em ham projeya me tê de yê em tê dişixulin em mezin me şarê wan rast kirinê û şara dî do jî bi rastî me xweşik zebitandin û me cadê wana me zift jî kirin îsal niha ka berî 15 roja em hêvînê millet mer alîkar bê çi di aliyê meamila de bê çi di aliyê xanate de bê çi di aliyê tenzîma herata de bê û ser çava kêf xweşî inşallah. Belê çavê te her hebin İbrahim Sado alîkarê feniyê yê şaredariya bajarê Dêrikê tu li gel me hazir bû te me serwextî agahîn herî dawî derbarê projeyê xwe de kir.